Navenda Yasa ji bo lêkolîn û rawêjkariya yasayî berdewam e di lidarxistina xulên xwe li hundir û ji derveyî Rojavayê Kurdistanê de. Helbet yanî projeyê me di Rojavayê Kurdistanê de yanî gelek û em yanî bi hêviya me jî gelek mezin in ku ev xubra ku li cem me, ezmûna ku li cem me, tiştê ku li derve ku em karibin bînin Rojava yanî di gelek warî de me dest pê kir. Her wiha niha jî me dî aliyê yasayî jî gelekî gelekî girîng e ji Rojavayê Kurdistanê ku pêş keve ji ber ku ku yasa tune be, sîstêm tune be civak jî pêş nakeve. We as YASA are conducting these workshops for the fourth Ev cara çaran e wek van xoleyan ji aliyê yasa ve tê lidarxistin û em ê bi piştevaniya Herêma Kurdistanê û Wezareta Elmanyayê û desthilata li Rojavayê Kurdistanê berdewam bin. Her wiha em bi hêvî ne ku em karibin di vî warî de alîkariyê bikin û ev jî armanca me ye. Li ser prensîpên yasayî û çaweniya rûbirûbûna gendeliyê, Navenda Yasa Xulek li Hewlêrê li dar xist û tê de jimarek ji parêzer û dadwerên Rojavayê Kurdistanê ji her du encûmenên Kurdî amade bûn. Bi rastî me bi dest ji sê sala ve me bi dest karek qedaî kiribû. Hinek ew mehkeme me ava kiribûn û kar û xebatekî dest pê kiriye. Hinekî em wek em me lêkolîn dikir, hinekî kêmayî tê de hebûn. Me dixwest hêjîn em pêşketinekê çêkin. Bi rastî vê dewrê tiştê ku me tê de em beşdar bûn pir feyde jê kir û em bi hêvî ne li piştî vê dewrê em karibin kêmayiyê ku me heyî em dagirin bi va tiştê me birî û em bêhtir pêş bêxin. Me dixwest tiştê me standiye li vir diriyat melûmatê qedaî û tiştê tedwîr bo duriya ehûd û mewatîqê dewlî em herin rojava tetbîq bibe ji ber kêmayek gelek mezin hene diriya dadweriyê li wir û em bi hêvî ne biraderê me ê rojava û dadwerê we vî feydeyê bi şeklek emelî tetbîq bikin ne test nezerî tenê. Dadwer Rehîm Hesen El Egêlî yek ji rahênerê wê xulê tekez kir ku wek van xulan dibin bingeheke yasayî û durist di rojavaya pêşerojê de. Girîngiya lidarxistina vê xuleyê ji bo parêzer û dadweran ew e ku karibin bi rengekî yasayî Di dozên girêdayî bi prensîbên giştî her wiha di warên girtin û yasayên mafên mirovan de danûstandinê li gel bikin û bi awayekî giştî ev dozeke giring e ji bo herêmeke nuh tê avakirin. Her wiha kesên amade bi hêvî bûn ku karibin karekî cidî bi hev re li ser erdê bikin. Gisibe em dakevin Kurdistana Rojava, em bi hev re û bi destekî piştî rêkeftina Dihokê ge wê bê bi serî, em hêvî ne ge bê bi serî, ge em vê korsê li wê dikê tetbîq bikin wek warê emelî, ge mafê merova li Kurdistana Kurdistana Sûrî em bînin bi serî û em ser bisekinin, ge em nehêlin ew ew girtina dervî dadgeha çêdibe, ew girtina siyasetmedara. Ev xule çend rojan berdewam kir û paşê ev parêzer û dadwer wê vegerin Rojavayê Kurdistanê. Lê pirs dimîne ew, di vê dema hestiyar de û di vê tevlîheviyê de yasa û dadwerî çawa wê bi cî were? Ji bo bernama Ark, Menal Mihemed, Hewlêr.